Silav û rêz. Ez Zekî, Zekî Tîlaver, xelkê Wanê Bazîdaxa me, gundê Giresor. Gundê me 17 kîlometre dûrê Bazîdaxa ye. Sınırê Îranê dane. Gundê me nîska 200 malî ye. Gund sê eşîr tê anin. Eşîrek Şêx e, eşîrek Şadî ye, eşîrek jî em in Sîpkî ye. Gund alkariya gund jî reşberî ye. Gundê me ser riya Axrê Doğu Beyazîtê ye. Nîska 2000 însan tê de dimînin. Feqet miletê tê de temamî wî temamî gunda namînin. Çoğunluğa milet çûne bajar da. Alkariya wan a bajar heye, bajar dixebitin. Gunda genellikle kal û pîr zêde dimînin. Tabî ku dibe havîn da bi tûnî genc eyd olsun, gezî olsun diçine gundê xwe, gundê xwe digerin. Tekrar silav rêzê xwe dişînin bi tûn hemûkê eqrebayê min ê Sîpkî re.